جارێکێش جاران ڕەحمەل دێ و بادێ گوهداران دەبێژن لە گوندەکی مالەکە بوو. ناوێ کەڤانیە مالێ خەزال بوو. خەزالێ پسیکێک خودی دکرد ji ber ku di mala wê de mişkek hebû. Ew çend sal bûn ku pisîka wê nedikarî wî mişkî bigire. Lewra mişk gelekî biaqil bû. Mişkî dîwarê mala xezalê tev kuno mino kiribû. Diçû nav nan û zexîreyê xezalê û bi têra xwe ew tevlî hev dikir. Xezal ji ber vê rewşê gelekî di qeherî û hêrsavê radibû. Ne xezalê û ne jî pisîka wê nedikarî wî mişkî bigirin. Xezalê rojekê ji pisîka xwe re got: Pisîkê bêxîretê. Pisîk lê vedgerîne. Hey li bê. Xezal jê re dibêje: Ev e çend sal e tu nikarî wî mişkî bigirî? Vî mişkî em birin ber helakê. Heke heta sê çar rojan tu wî mişkî negirî, ez ê te bavêjim der, ez ê te bikim der. Pisîk dibêje: Baş e, qey me kariye ku me negirtiye. Tu nikarî bigirî, ka ez ê çawa bigirim. Xezal lê vedgerîne: Êdî nizanim, tu çi dikî bike. Wî mişkî heta sê çar rojan bigire. Pisîk difikire. Difikire lê nizane ka çawa wî mişkî bigire. û di dawiyê de fêlek tê hişêvê. Pisîk êdî xwe li xapandina mişkî diceribîne. Hinek nanê hişk dibe û diçe ber deriyê qula mişkî û dibêje: Mişko, mişko. Mişk lê vedgerîne: Kerem bike pişo pişo. Pisîk dibêje: Ka derkeve mişkê delal, min ji te re nanê hişkaniye. Mişk lê vedgerîne: Ji bo nanê hişk ez xîret nakim rabim û cihê min jî xweş e. Ji xwe ez her roj nanê hişk dixwim. Lê ji kerema xwe dayne ber derî. Ez ê paşê bixwim. Pisîk nanî datîne ber kunê û ji wir diçe. Piştî bi demekê dîsa tê ber kunê û bang li mişkî dike: Mişko, mişko. Mişk lê vedgerîne: Te xêr e dîsa pişo pişo. Pisîk dibêje: Min ji te re gûz û behîv anîne. Kerem ke bixwe. Mişk lê vedgerîne: Mala te ava, ji kerema xwe bavêje hundirê kuna min. Ez îro westiya me û xîret nakim rabim. Pisîka feqîr ji neçarî gûz û behîvan jê re davêje hundirê kunê û ji wir diçe. Lêbelê mişk qet ji kuna xwe dernakeve. Di sê rojan ev halê hanê wisa dewam dike. Pisîk dîsa diçe û li ber kunê bang li mişkî dike: Mişko, mişko. Mişk lê vedgerîne: Kerem ke pişo pişo. Pisîk dibêje: Keremdar bî, min ji te re nîsk, savar, birinc û nok tevlî hev kirin û anîn. De derkeve lo bixwe bixwe. Mişk jê re dibêje: Wa, baş e baş e, mala te gelekî ava, ez ê paşê bixwim. Heke zehmet nebe birjîne ber deriyê min, ez ê paşê bikişînim hundir. Niha karê min heye û ez nikarim derkevim. Pisîkê dî hêrsa wê radibe, lêbelê tiştekî nabêje û her bi zimanekî şêrîn bi mişkî re daxive. Wan tiştên ku tîne dîsa dirijîne ber deriyê wî û diçe. Roja dîtirê roja dawî ye. Pisîk radibe radihêje hinek penîr û diçe
بەرکونا مشکی. جارەکە دن بانگ لە مشکی دکە. مشکۆ مشکۆ. مشک لێ دەگەرینە. هەیلە بێ پشۆ پشۆ. پسیک دەبێژە من پەنیرێ مەزنانیە و ئەس قاسی مەترۆیەکێ ji kuna te jî dûr datînim. Heke tu derkevî û bê wî penîrî bêhim bikî, ez ê penîr bidim te. Mişk lê vedigerîne. Pişo, penîrê ku te anî gelek e û navbera min û penîrê te jî pir hin dike. Di vî karî de fêl û fenek heye. Min fêm kir. Ji kerema xwe, her roj ji min re têra min zexîre û tiştên xwarinê bîne û bavê ji ber deriyê min. Ez ê tiştên xwe bixwim û ez ê xwe bêdeng bikim û ti zirarê nadim mala xezalê. Silavê min jî li xezalê bike û bibêje mişkî holê û holê gotiye. Heke xezal bibêje belê, ez jî dibêjim belê. Bila ne serê we bêşe û ne jî yê min bêşe. Di her eşkerema xwe. Penîrê min jî bavê ji ber deriyê min û tu li ser xêr û xweşiyê, ez li ser xêr û xweşiyê û guhdar jî li ser kêf û sehbetê.